Birêz Ebdo destê we sax be. Ger tu ji me re behsa helmeta komkirina xwe hûn bikin hûn wekû ciwanên Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê we dest bi helmetekê kiriye. Helmeta helmeta we çawa birêve diçe? Kerem bik. Wala me miletî xwe re yardım kir me Îş dest me derdikeve bi derê li Stenbulê şebo bi Cindirêsê, şebo bê mentiqê Efrîn û bilaxas şebo bê Cindirêsê me di nav hev de yardim kir. Me tiştin gi betonine, gi kincin, gi mewad xîzeyî ne hefûdin. Me di nav hev de em miletî Cindirêsê me kom kir û me şand Cindirêsê re. Baş yanî Cindirês Belê kerem. Cindirês. Kerem bik. Li bin xaniya de bû. Kes tune bû milet derxistiba. Milet vê mal, vê çadir, vê xwarin. Î î bi zilzalê nemir, di bin xaniya de mir, bi sermê mir, ji nêza re mir. Miletî me Cindirêsê pir pir rehet bû, pir zilim dî. Baş Me jî Birêz Ebdo ez xwazim bizanibim yani helmeta we kengî dest pê kir û bi çi navî we dest bi helmeta xwe kir. Hûn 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 bi tenê xelkên Efrînê ne yên ku bi vê helmetê rabûne? Erê em em xelkê Efrînê ne û em xelkê Cindirêsê. Belê. Mentiqê Efrînê û gundî Cindirêsê bêşek Baş hûn hûn niha li Tirkî dimînin? Tenê tiştekî ji vê miletî re em ê yardim bikin. Baş. Em niha li Stenbolê ne, em hemî li Stenbolê ne. Baş yanî helmeta we çawa Ez û ez û ez. Belê. Kerem. Şebab gelek bi min re bûn. Ez bûm birakit min bûn cîranit cîran ez bûm birakit min bûn cîranit min bûn. Î bi min re îş dikin, î bi min re dixebitin. Em gîj Sûrelî ne, em gîj miletê Efrînê ne, ji gundî Cindirêsê ne, ji gundî dûr Cindirêsê ne. Me xwest em me di nav hev de her kes çi kanî, î kanî kinc banîna, î kanî betani banîna, î kanî mewad xîzeyiyê banîna. Me gî kir şahînakê û me deh heval xwe jî ji Cindirêsê me bi şahînê re şand heta bi qopî hemamê û me bi destî xwe teslîm miletî Cindirêsê kir. Û înşallah vir û yanî heta sibe de sibê êl miletî Cindirêsê belav bibe înşallah. Aha yanî niha karwanek we kom kiriye ji alîkariyan hem cil û bergin hem jî wekû te got kelûpelên xwarinê ne we rê kiriye Efrîn û Cindêrsê. Niha gehiştiye nava Efrîn û Cindêrsê lê heta niha nehatiye belavkirin Na na gihişt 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 nava Efrîn û Cindêrsê niha jî ji çuwala derdixin ê siba sibê înşallah ê hemî bela bibe înşallah ê biginî miletê Efrînê. Miletê Efrînê û Cindirêsê bi şekil xas yanî miletî Cindirêsê î î malê wan xera bîne î malê wan talan bîne ê pêginê wana înşallah. Baş gotina te talî tu çi dixwazî bêje diriya arkê? Gotinê min Xwedê destî xwe ser miletî me re bigire û ez şebabê me re arîkarî kirine her kes destî xwe avîtî tûrikî avîtî çiwalkî her kes pantronekê haniye her kesî betanîk haniye ez giya spas dikim ez bi giya re dibêm saeta we xweş û Xwedê we jî bêlê û Xwedê miletî me Efrînê jî mehfeze ke. Û destê xwe ser ser re bigire înşallah. Saeta we xweş e, destê we sax be. Ez giya spas dikim. Û înşallah siba di siba ez ê şahînak din jî gî çadir û betanî şeba bid me hazir dikin înşallah siba di siba em ê dîsa yekî din bişînin û Xwedê bi selametiyê pêgînê û înşallah em ê arêkiriyê miletî xwe re bikin înşallah. Em miletî xwe cindirêsê em bernadin. Zor spas destê we sax be. Zor spas ji bo mêvanê me. Dewletê dewletê Ereba dewletê Ewropa em berdan ema em Sûriye em hevde bernadin. Em miletî xwe bernadin inşallah. Belê. Belê zor spas ji bo çalakvan Ebdo Mihemed Xêro.